Yani hêj küçükayê jin bi fikrê din tên tirsandin fakat dema em bêjin bi Avrupa'da di alî zanista evrim zanist pêşketin şunda fikrê din yani ça faydekê wana ji vî tiştê çêbû yani di alî pêşketina fikre de pêşketina zanina alim de faydekê wana jê çêbû ser vê esasî dema ku şoreş çêbû ew jî desturekê desturek muqabilî ya dewletê de muqabilî ya devletê de desturek. Hatîna perwerdê rastî min xwe rêxistin bikin weko bo her kesî perwerde muhim e. Ez daxwazê ji xelkê me dikim ji ciwanên me bên xwe perwerde bikin heka me xwe perwerde kir de em pêş bikevin. Em jî wek ciwanên Êzidî em daxwazê dikin ku mafê me jî hebe ku em karibin miletê xwe pêş de bin tiştekî ji miletê xwe re bikin. Em hatîne xwe rêxistin bikin ji ser wê yekê. Armanca me mamostaya bi rastî em karibin civaka xwe perwerde bikin û em jî wek mamosta rojekê em çine nav civaka xwe. Em jî wek mamostaya em hatîne em xwe fêr bikin de em karibin civaka xwe fêr bikin şagirtên xwe zarokên xwe de em jî karibin wek mamostaya xizmeta welatê xwe bikin. 38 rastî nêzîk bûye em gelekê bi 38 tîşîn bû keç ku jinên me hatine girtin dayik û bavên me hatine kuştin zarokên me birayên me em jî hatîne xwe perwerde bikin da careke dî ew ferman neyête serê me em karibin li ber xwe bidin. Tê gotina min ji hemû ciwanên me re xelkê Kurdistan jî wê Şingalê jî bên xwe perwerde bikin heke perwerde ne tiştekî pîs e. Heke perwerde tiştekî pîs be em xwe nedihatin dayikê me nedihatine vî cihê xwe perwerde nedikirin. Ez daxwazê ji her kesî Êzidî dikim bên xwe perwerde bikin da careke dî ew ferman neyête serê wan. Tiştê ji vê tiştê Mehmetê ne xwe dibêjin divê di destûra destûra Fransa de yanî destûra dewletê de divê heqê jinê jî bê. Ji ber wê yekê mesela jineke ku yanî di dîn de reform çêkirin piştî wê ya jin. Belê rastî ser esasekî xwe fêr bikin xwe pêş de birin û em karibin tiştekî miletê xwe re bikin. Em jî tevlî perwerdê bûne û niha perwerda me weka dîroka jin e, dersê fikrî ne. Em ser van dersa serokatî ew ser van dersa perwerdê dibin. Feyda we dersa heyana çiqas were çêbûye? Rastî gelek şicaetê mirov de çêdike û gelek pêşkeftinê yanî çêdike. Ser esasê em karibin bersiva fermanê bidin, em xwe rêxistin bikin, xwe perwerde bikin, xwe pêş de birin, em karibin bersiveka fermanê bidin, em karibin weka miletê xwe ji bin hewa fermanê derînin û rastî ferman rast e salvegera wê nêzîk bûye. Em dixwazin yanî miletê me yanî xwe pêş de bide. Ji ber ya caka di ferman neyêne serê me ya weka êk me nikaribê. Erê rast e ê herê te'de lê bû herê pêşiyan jin bûn li fermanê. Rastî milet himê pêşiya bes yanî te'de here bêhtir li jinê bû. Rastî niha jî diçin yanî xwe perwerde dike, xwe pêş têxê. Rastî yanî baş e. Milet himê xwe pêş de bide, xwe perwerde bike, karibin tiştekî ji miletê xwe re bikin, karibin xwe xwe pêş de bidin ji ber paşeroja zarokê xwe, ji ber paşeroja vî miletî da ev milet yanî bi desta ve nemînê. Rastî em dixwazin yanî berî salvegera fermanê miletê me hatibe ser axa xwe Şingalê û vegerabe ser cih û warên xwe ji ber ya weka ew jî bi weka bersivekê bû. Yani heval dikarin bibêjin jin pê çi xwe re pêşketî çêdikin. Hevalê bixwazin bipeyivin. Şeyeke jin ça de jin pêşketinên xwe re çêke fikrên xwe yanî xwe xurt bike elalê fikrî de da karibe azad bê. Jinê pêşkevê li mujtemeyê me de lazim e xwe perwerde bike û xwe zane bike û ji bindestiyê derkeve jî heta karibe azadiya xwe bixwaze û jin gelekê li mujtemeyê me de bi rastî yanî kêm tê dîtin. Lazim e jin karibe heta xwe rê veke û xwe ji bin vê destiyê derbikeve. Ders û ders xwe ya esasî bikin. Yanî me behsa di dema me got Ewropa de jin çilo pêş ketin, şoreşa jinan çawa pêş ket.